Hûn gudariya Radyoyê Riya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoyê Riya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê 19 Adarê ye. Gudariya deng û behsên heftiyekê bikin. Hevdê Adarê di kongreyeke rojnamevanî de li bajarê Rêmêlanê ya Rojavayê Kurdistanê sîstema federal ji bo Rojava û Bakurê Sûriyeyê hate ragihandin. Kongreyê rojnamevanî bi medemûna hevserokên Encûmana Demezrênar ya Sîstema Federal Demokratîk li Rojava Bakurê Sûriyeyê Şediye Yûsîf û Mensûr El Selûm pêk hat. Mensûr El Selûm ragihand, Em dê pêbendî yekperçeyê axa Sûriyeyê bin, em daxwaza federal û demokratîk û civaka ji bo hemû Sûriyeyê dikin û em kar ji bo wê yekê dikin. Di civîna Rêmelanê de derdora 200 delegayan beşdar bûne ku ji nûnerên Kurd, Ereb, Suryanî, Aşûrî, Ermenî, Tirkmen û Çeçen yên Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyeyê pêk tên. Her wiha tê zanîn ku eva di rojên Kongreya Bijartina Sîstema Rêvebirê Rêmelan berdewam bû û di napêr bi ragihandina Sîstema Federal a Demokratîk dawî bû. Piştî ku encûmenek ji 31 kesî hate bijartin bi navê Encûmana Demezîrênar ya Sîstema Federal Demokratîk Rojava Bakurê Sûriyeyê. Armanca Sîstema Federal a Demokratîk ya Rojavayê Bakurê Sûriyeyê di asta herêmî de ev e ku Rojhilata Navîn yektiya demokratîk pêk bîne û navbera hemû civakên ku Rojhilata Navîn dijîn di warê siyasî, civakî, aborî û çandî de yektiya demokratîk ava bikin û bi vê re jî sînorên netewe dewletan derbas bikin da ku jiyanek di nava aşitî, ewlekarî û biratiyê de bê avakirin. Ev sîstem yekbûna xaka Sûriyeyê diparêze. Wezareta Karên Derve ya Sûriyeyê ragihand ku ragihandina Herêma Federal Bakurê Sûriyeyê ti nirxekê wê nîne. Li gorî zanyariyan herêma ku hatiye ragihandin her sê kantonên Rojava Hesekê, Kobanê, Efrîn û derdora Helebê li xwe digire. Wezareta Karên Derve ya rejîma Sûriyeyê ragihand, Hikûmeta Komara Erebî ya Sûriyeyê heşyarî dide her aliyekê ku dixwaze ji yekitiya axa Sûriyeyê kêm bike, di bin çi navî de be, di nav wan de jî ev ên ku ji rêmêlan jî civiyane, ji ber pêşniyara sîstema federalî dibe sedema ketina yekperçeyê axa Sûriyeyê, ev jî dijî destûr û yasayên navdewletî ye. Nûnerê Sûriyeyê li Neteweyên Yekbûyî derbarê helwesta Sûriyeyê li ser Federasyona Rojavayê Kurdistanê ragihand ku ewana hewl didin yekperçeyê yekgirtin û yektiya axa Sûriyeyê biparêzin û Kurd aliyek bihêz in li Sûriyeyê ku em şanaziyê bi wan dikin û ev jî şanaziyê bi me dikin. Em çend sedsal in ku em hev re ne lê her hevleke yekalî dê rastî şikestinê were. Amerîkayê li ser avakirina sîstema Federasyonê Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê yekem helwesta xwe nîşan da. Amerîkayê ragihand ev bi mercekê federasyonê qebûl dikin. Wezareta Derve ya Amerîkayê çarşemê ser mijara avakirina sîstema federasyonê li Rojavayê Kurdistanê helwesta xwe ya yekemîn diyar kir. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîkayê Mark Toner li Washingtonê konferanseke rojnamevaniyê de ragihand em bi mercekê li ser avakirina federasyonê li Sûriyeyê razî ne û got, Eger gelê Sûriyeyê li ser sîstema federasyonê gotûbêj bikin û li ser wê yekê li hev bikin Amerîka li dij dernakeve. Wezareta Berevaniya Rûsyayê piştî nêzîkî şeş mehan ji operasyonên leşkerî li Sûriyeyê sêşemê got dê yekem grûpa balafirên van ji Sûriyeyê bikişin piştî ragihandina Serokê Rûsyê Vladimir Putin ku ew ê hemî hêzên xwe ji Sûriyeyê bikişînin. Şanda Neteweyên Yekgirtî Stephen de Mistura pesna biryara Putin da û got ev hêvîdar e ku biryarê bandoreke erênî ser axaftinên aşitiyê hebe. Koşka Spî got, Serokê Amerîka Barack Obama duşemê telefona Putin kir ji bo gotûbêjkirina biryara vî. Di meşka paytext nivîsgeha Seroktiya Sûriyê jî got, Esed razîbûna xwe da dor biryara Rûsya. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî dilgiraniya xwe li hember pêşeroja Kurdan di Rojavayê Kurdistanê anî ziman û got, Qedera Rojavayê Kurdistanê ne diyar e. Barzanî her wiha ragihand, Ez nizanim piştî bi dawîhatina şer dê çi bi serê wan were, çimkî ne hikûmeta Sûriyê û ne jî dijbere mafên Kurdan nas nakin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî hevpeyvîneke li gel televîzyona Sky News ya Erebî de ku çarşemê 16 Adarê hat veşandin, behsa Rojavayê Kurdistanê û çarenivîsa Kurdan li Sûriyeyê kir. Mesûd Barzanî di hevpeyvînê de dibêje, Kurdên Sûriyê ji ber ev cudabûna ku di nav refên wan de çêbû, Gelek tişt ji dest dan, ev arîşeya herî mezin e. Barzanî da kifşê. Gelek nakokî di navbera Kurdên Sûriyeyê de hene. Wan tu rêkeftin ne li gel rejîmê û ne jî dijberî re nîne. Ne rejîma Sûriyê mafê gelê Kurd li Sûriyê nas dike û ne jî dijberiya Sûriyê mafê wan nas dike. Û nizanin ber bi çi aliyekê ve diçin. Serokê Herêma Kurdistanê dide xuyakirin ku Kurdên Rojavayê Kurdistanê tenê wek amûr û şerkar tên bikaranîn û dide xuyakirin, Kurdên Sûrî tenê wek şerkar tên bikaranîn. Ez nizanim piştî bi dawîhatina şer dê çarenivîsa wan çawan be. Serokê Dijberiya Sûriyê jî ragihand, ev ne dijî federasyonê ne. Serokê Dijberiya Sûriyê Enes Ebde di hevpeyvîneke taybet de ji Rûdawê re got, ew ne dijî federasyonê ye û ev federasyonê wek perçebûna Sûriyeyê jî nabînin. Ewî her wiha got, pêwîst e ew derfetê bidin xelkê da ku em bikaribin nêrîna xwe li ser peşeroja welatê xwe bidin. Li bajarê Qamişlo di navbera hêzên hikûmeta Sûriyê û Asayîşa Rojavayê Kurdistanê de alozî derket. 16 Adarê piştî ku sê bombên dengî ji aliyê hêzên hikûmeta Sûriyeyê ve li nav Qamişlê hatin teqandin, hêzên Asayîşa Qamişlo di nav bajêr de belav bûne. Lê tam nayê zanîn ji ber çi nakokî ketiye navbera her du aliyan. Çavkaniyên nêzîkî PYD'ê jî dibêjin hêzên Asayîşê dora hêzên hikûmeta Sûriyê girtine û bi rakêtan li wan dane. Beşek ji bajarê Qamişlo him destê hikûmeta Sûriyeyê de ye. 16 Adarê 28emîn salvegera komkujiya Helebciyê ku di 16 Adara 1988 salê de ji ber êrîşa bi çeka kîmya ya rejîma Baas li Başûrê Kurdistanê bajarê Helebceyê pêk hat. Di wê êrîşê de nêzîkî 5000 jin, mêr û zarok hatibûn kuştin û bi hezaran kes jî birîndar bûn. 16 Adarê saeta neha de li Helebceyê li ber heykala şehîdên Helebceyê merasîma bîranînê dest pê kir. Merasîma bîranînê bi firandina 28 kevokan dest pê kir û tevî parlamentarên Iraqê û Herêma Kurdistanê gelek parlamentar, konsolosê Îranê û wezîrê karên diyanetê yê Îranê bi hezaran kes beşdar bûn. Li wê rojê hilkeftina êrîşa Helebce, Kurd merasîmên taybet seranser ciyanê dikin û li Herêma Kurdistana Iraqê jî hemwelatî bo pênc deqeyan bêdeng radiwestin. Du senatorên Partiya Komerîxwaz bi fermî hevlên xwe di Kongreyê Amerîkayê de bo pêşkêşkirina alîkariyên darayî bo Herêma Kurdistanê bi wayeke rasterast dest pê kirin. Her du senatorên Komerîxwaz John McCain û Lindsey Graham dest bi hevlên xwe kirin da ku bi wayeke rasterast alîkariyên darayî ji Herêma Kurdistanê re bên şandin. McCain û Graham ragihandine ku dîtina rêyekê bo gihandina alîkariyên darayî bo Kurdan ne ev qasî zehmet e û gerek ev yek were kirin çimkî hêzên Kurdî ku şerê DAIŞ'ê dikin ew çend meh in ku mûçeyên xwe nastînin. Ji aliyeke din ve Senatorê Partiya Demokrat û Serokê Komîteya Pêwendiyên Derve yê Senatoyê Bob Crocker hişyarî da ku karên bi vî awayî Iraqê bileztir berperçebûnê ve dibin. Weke ev şaşiya ku di şandina çekan bo Kurdan bi wayeke rasterast hat kirin. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di merasîma vekirina Zanîngehê Amerîkî ya Dahokê de ragihand, Dema ku DAIŞ'ê êrîşî Başûrê Kurdistanê kir, karkirin di vê zanîngehê de nesekinî û ev yek jî berxwedana gelê Kurd nîşan dide. Barzanî her wiha got, Ti hêzek nikare pêşiya Kurdan ber pêşketinê bigire. Di şemê 14 Adarê piştî nîvro merasîmek bo vekirina Zanîngehê Amerîkî ya Dahokê li bajarê Dahokê yê Başûrê Kurdistanê de hat lidarxistin. Di merasîma vekirina zanîngehê de Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî û Serekwezîr Nêçîrvan Barzanî û gelek berpirsên din amade bûn. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di merasîmê de gotarek pêşkêş kir û got, Tu hêzek nikare pêşiya Kurdan ber pêşketinê we bigire û wiha berdewam kir ku ev zanîngeh jî bibe sîmbola zanistî û serkeftinê. Ez hêvîdar im zanîngehê Amerîkî bibe mînakek zindî û serkeftî li Rojhilata Navîn. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî di pêvînekê li gel malpereke Amerîkî de ragihand, sînorên berê yên Rojhilata Navîn tenê li ser kaxezê mane û got, Pêwîst e di nexşeya nû ya deverê de dewleta serbixwe ya Kurdistanê jî hebe. Mesûd Barzanî di pêvîneke li gel malpera Free ya Amerîkayê de dibêje, Niha dema wê yekê ye li dubare xezkirina nexşeya Rojhilata Navîn bê kirin. Mesûd Barzanî her wiha hêvî dike ku di xezkirina sînorên Rojhilata Navîn de dewleta serbixwe ya Kurdistanê jî hebe. Evî da kifşê, ez hêvî dikim Amerîka li dijî dewleta serbixwe ya Kurdistanê nesekine. Lê belê serxwebûn dibe bi gotûbêjên gel aliyê din be. Barzanî ji malpera Amerîkî re wiha dide xuyakirin, Eger tu berê xwe bidî Rojhilata Navîn, sînorên kevn tenê li ser kaxezê mane. Serokê Herêma Kurdistanê her wiha ragihand, Lê belê ne wek sed salên berî niha dema ku Brîtanya û Fransa dever dabeş kirin, pêwîst e vê carê rêvebirê Rojhilata Navîn bi xwe beşdar bin di vê proseyê de. Derbarê çarenivîsa perçeyê din yê Kurdistanê de jî Barzanî destnîşan dike, Her beşek ji Kurdistanê xwedî rewşa xwe ya taybet e. Fokusa me ya stratejîk ser Kurdistana Iraqê ye. Bo damezrandina sîstemeke federalî Sûriyê Barzanî pêşniyarek bi nav kir. Lazim e xelkê Sûriyeyê biryar ser çarenivîsa xwe bidin û da kifşê ku zehmet e Sûriye wek xwe bimîne û vegere rewşa berê. Şandeke peyabilind ya Rûsyê Yekşemê serdana Başûrê Kurdistanê kir û bi Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî re civiya. Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî Yekşemê 13 Adarê li bajarekî Pîrmam ya girêdayê Hewlêrê pêşwazî li baylozê Rûsyê yê li Bexdayê Îlya Morgunov û rayedarên şirketa petrol û gaza Rûsya Gazprom kir. Ofîsa Serokatiya Herêma Kurdistanê daxuyaniyeke nivîskî da ragihand. Di vê civînê de Mesûd Barzanî behsa pêwendiyên dîrokî yên navbera gelê Kurd û Rûsya kir û bo alîkariyên ku Rûsya pêşkêşî Kurdistanê kirine spasiya wî welatî kir. Her wiha Barzanî di civîna li gel şanda Rûsyayê de behsa krîzên deverê û şerê li dijî DAIŞ'ê jî kir. Derbarê rewşa Sûriyeyê de jî Barzanî şanda Rûsyayê re helwesta xwe û Herêma Kurdistanê eşkere kir û got, Helwesta Herêma Kurdistanê li hember aliyên Sûriyeyê û hikûmeta Sûriyeyê girêdayê helwesta van li hember doza rewa ya gelê Kurdistanê û naskirina mafên gelê Kurdistanê li Sûriyeyê ye. Daxuyaniyê de herwisa tê gotin, Baylozê Rûsyayê yê li Bexdayê Îlya Morgunov di civînê de Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî re behsa siyaseta Rûsya li Rojhilata Navîn, Sûriyê û Iraqê kir û ragihand, Rûsya bo alîkarîkirina pêşmerge ji aliyê leşkerî ve û di şerê li dijî DAIŞ'ê de amade ye. Temendemê de şanda payê bilind ya şirketa Gazprom ya Rûsyayê jî derbarê planên kar û çalakiyên xwe yên li Herêma Kurdistanê de agahî dan Barzanî. Ajansa nûçeyan ya RIA Novosti ya Rûsya belav kir ku şandeke bilind ji Herêma Kurdistanê seredana Mosko kiriye. Ajansê ev nûçe li ser zimanê nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Mosko hatiye veguhêstin lê belê ti zanyarî derbarê vê serdanê belav nekiriye. Li gorî ajansa navborî, şanda Herêma Kurdistanê li Rûsyayê ji bo mijara alîkariya leşkerî ya Rûsyayê ji bo hêzên pêşmergeyên Kurdistanê gotûbêj bike. Her wiha 16 Adarê konsolê Rûsya li Iraqê ragihandibû ku Moskow alîkariya serbazî gihîştine Kurdên Iraqê û yekemîn karwanê çek û pêdivîstiyên leşkerî roja 14 Adarê gihîştin Hewlêrê. Li gorî hemen ajansê di nav karwanê alîkariyê de pênc rakêtên dijî firokeyên cûre û 20,000 rakêtên din hene. Di navbêr hêzên pêşmerge bi piştewaniya hevpeymaniya navdewletî ya dijî DAIŞ'ê di moşekên rêxistinê yên cûreya Grand têk birin. Fermandayê Giştî yê Eniya Mexbûr Gewerê ragihand, êvara hevdê Adarê çekdarên DAIŞ'ê li nêzîkî Pira Gewerê çekên giran êrîşî pêşmerge kirin. Êrîşa DAIŞ'ê ji aliyê pêşmerge ve hat şikandin û di encama pêvçûnê de heft çekdarên rêxistinê hatin kuştin, ti ziyanên pêşmerge çênebû. Hefteya borî jî rêxistinê li Gewerê çend caran êrîşî hêzên pêşmerge kiribûn. Nahiye Guverî girêdayê navçeyê Mexbûrê ye û 30 kîlometrayên Şevlêrê dûr e. Wezîrê Parastina Îsraîlê Moshe Yaalon paytextê Amerîka bajarê Washingtonê ragihand, Bo çareserkirina pirsgirêkên herêmê û dabînkirina ewlehî pêwîst e Kurd bibin xwediyê dewleta xwe. Moshe Yaalon her wiha got, Ti rêyek bo yekperçebana Sûriyeyê nemaye. Roja Duşemê 14 Adarê, navenda Woodrow Wilson li paytextê Amerîkayê bajarê Washingtonê Moshe Yaalon daxaftina xwe de ragihand, Rewşa Rojhilata Navîn gihîştiye asteke metirsîdar û got, Ti rêyek nîne ku Sûriye bi yek perçeyî bihêle. Evên ku behsa stratejîk dikin bo Sûriyeke yekgirtî ku Beşer Esed an jî kesek din serektiya wê bike, ji bilî xeyalên vala û pûç tiştek din nîne û ti derfetek bo mebestê jî nemaye. Daxuyanî û pêşniyariya wî berpirsê payê bilind yê Îsraîlê dijî peymannamaya Sykes-Pîco ye ku di sedsalên borî de bê guhdan bi daxwazên gelên weke Kurd, Rojhilata Navîn gor berjewendiyên Fransa û Brîtanya û welatên Ewropayê de dabeş kirin. Yekşema çûyî li paytexta Tirkiyê bajarê Enqerê parka bi navê Güven Park teqînek mezin çêbû. Di encama teqînê de heyena 37 kes hatine kuştin û 125 kes jî birîndar bûne û gelek otomobîl şewitîne. Teqîn di dema derbasbûna otobûsêkê de Bulvara Ataturk û di nav otomobîla de çêbûye. Ji aliyekê din ve Saziya Bilind ya Radyo Televîzyona Tirkiyeyê weşana li ser teqîna wê şevî ya Enqerê qedexe kir. Teyrîbozên Azadiya Kurdistanê, tak, hevdê Adarê daxuyaniyeke nivîskî da berpirsatiya teqîna şeva 13 Adarê ya li paytexta Tirkiyeyê bajarê Enqerê qebûl kir. Malpera fermî ya TAK'ê hevdê Adarê daxuyaniya wê rêxistinê belav kir. Daxuyaniyê de tê gotin, Em wek Teyrîbazên Azadiya Kurdistanê çalakiya 13 Adara sala 2016 navenda Enqerê li dijî navendên biryar û rêvebirinê ku li hember gelê Kurd komkujiyên hovane birêve dibe digirin ser xwe. Daxuyaniyê de tê gotin, Çalakî ji alî endamê rêxistina me Doga Jiyan ve hatiye pêkanîn. Ji bo kesên sivîl jî bûne qurbanî, xemgîniya xwe li hember qurbanbûna sivîlan di vê çalakiyê de anî ziman. Daxuyanî her wiha dide xuyakirin ku di çalakiya 13 Adarê de jî gelek polîs hatin kuştin. Hikûmeta Tirkiyê hejmara kuştiyên polîs û leşkeran veşart û hejmara kuştiyên sivîl derxist pêş. Takê her wiha diyar kir ku çalakiyên van dê berdewam bin. Hevserokê Partiya Demokratîk ya Gelan Selahedîn Demîrtaş daxuyaniyek da û êrîş şermezar kir. Sernavê partiya xwe êrîşeke raste rast hemwelatiyan ji xwe re hedef girtiye şermezar dikim. Tiştên ku em ê xwe bisitirînin hestên biratî, wekehevî û edlayî ye. Tenê van hestan dê me biparêze. Hêjayê balkişandinê ku di nav pênc mehan de cara sisyana ku êrîşên va li Enqerê yan paytexta Tirkiyeyê pêk tên. Serokatiya Herêma Kurdistanê daxuyaniyekê da teqîna xwekujî ya şeva 13 Adarê li Enqerê tundî şermezar kir û ragihand, Teror û tirsandina welatiyan û xirabkirina asayîş û aramiya civakê karekî nemirovayî ye. Di daxuyaniyê de hatiye gotin ku Herêma Kurdistanê hêvîdar e her çi zûtir şer û alozî nemîne û aşitî û pêkvejiyan Rojhilata Navîn pêk were. Firokeyên artêşa Tirkiyê piştî êrîşa Enqerê li devera Qendîlê dan û tê ragiyandin ku ji ber êrîşên balafirên artêşa Tirkiyê gundên derdora Qendîlê bê kerebe man. Her wiha hat zanîn, xanî û boxên çend gundê Qendîlê ziyan dîtine lê ziyanê mirovayî çênebûye. Ajansa Reutersê sêşemê ragihand ku çar kes di şerên navbera şervanên Kurd û artêşa Tirk de hatine kuştin. Li bajarê Diyarbekirê şer di navbera şervanên Kurd û hêzên ewlekariya Tirk de li taxa Kaynartepê rû daye. Wek şedên bûyarê didin xuyakirin, dirêjayê şeva duşemê li ser sêşemê şer û pêvçûn li taxê hatiye berdewamkirin. Şervanên Partiya Karkerên Kurdistanê car bi car teqe li hêzên ewlekariyê kirine, helîkopter firînê xwe li hindewî herêmê berdewam kirine. Şer li herêmên Kurdan yên Tirkiyeyê çendî diçe berfirehtir dibe, taybetî piştî teqîna Yekşemê ya paytext Enqerê. Tirkiyeyê ji serê sibeya Sêşemê qedexeya derketina li taxê Baglar ya Diyarbekirê biryar daye. Wek Reuters dide zanîn, gelek kolan û cihên din qedexeya derketina heta serê sibê ji ber şer û pêvçûnan hatiye berdewamkirin. Hefteya borî piştî Gever û Nisêbînê, bajarê Şirnexê yê Bakurê Kurdistanê jî fermana qedexeya derketina derve hat ragihandin. Walîtiyê Şirnexê eşkere kir ku qedexeya derketina derve şev saeta 11, 16 Adarê bi dema Amedê dest pê kir. Daxuyaniya walîtiyê de hatiye gotin ku qedexe ji bo rakirina barîkadan û tijîkirina xendeqên nav bajêr hatiye ragihandin. Wezîrê Hundir yê Tirkiyê Efkan Alan beriya niha gotibû, Dê li Şirnax, Nisêbîn û Geverê operasyonên leşkerî dijî şervanên PKK'ê were lidarxistin. Ji bo wê jî dê qedexeya derketina derva li van bajaran hat ragihandin. Hevserokê KCK'ê Cemîl Bayik ragihand, êdî hedefa van ya sereke binxistina Serokomerê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan û hikûmeta AKP'ê ye. Cemîl Bayik ji rojnameyê Timesê re behsa şerê li Bakurê Kurdistanê kir û got, Em niha şerê man û nemanê dikin. Bayik diyar kir ku eger Erdogan wan bin bixe, wê çaxê dê tevaya kesên ku li Tirkiyeyê demokrasiyê dixwazin serqot bike, Bayik wiha domand, Ji ber ku astengî herî mezin ya li pêşiya xeyalên wî em in. Eger Erdogan me bişkîne dê qazanc bike. Em dixwazin Erdogan û AKP'ê li erdê bidin, ji ber ku heta Erdogan û AKP neyên hilweşandin, Tirkiye ti carî demokratîk nabe. Hevserokê KCK'ê anî ziman ku dewleta Tirkiye bi operasyon û qedexeyê derketina derva bajarên Kurdan wêran kir û dike, ji ber vî jî dilê gelê Kurd tijî hêrsa tolildanê bûye. Gel bang li hêzên gerîla dike ku tola wan ji dewletê bistînin, ev jî qonaxek nû ye di xebatê de, Cemîl Bayik da kuştî. Serokê Parlamentoya Yekitiya Ewropayê Martin Schulz ragihand, Pêwîst e Tirkiye wî yekê fehm bike ku pirsa Kurd bi rêyên leşkerî nayê çareserkirin. Serokê Parlamentoya Yekitiya Ewropayê Martin Schulz derbarê civîna Yekitiya Ewropayê li gel Tirkiyeyê ya 17 18 Adarê Brukselê de ji tora medyayê Funke Mediengruppê ya Almanî re axivî û bangî Tirkiyeyê kir ku pirsa Kurdan li Bakurê Kurdistanê bi rêyên aşîtiyane çareser bike. Martin Schulz got, Divê Enqere fehm bike ku ji bo pirsa Kurdan çareseriyeke leşkerî tune. Serokê Parlamentoya Yekitiya Ewropayê her wiha bang Tirkiyeyê kir ku azadiya ragihandinê li ber çavan bigire û diyar kir ku di hinek pirsan de jî Yekitiya Ewropayê dikare pêngavan ber Tirkiyeyê ve bavêje. Bo mînak di vekirina dosyeyên nû yên danûstandinên endamtiya Tirkiyeyê di Yekitiya Ewropayê de an jî hêsankirina vîzayê ji bo welatiyên Tirkiyeyê. Schulz serva amadeyîya Ewropayê nîşan da ku ji bilî sê milyard ewroyê ku Ewropa soz daye Tirkiyeyê, sê milyardên din jî wekî alîkarî bo Tirkiyeyê bên dayîn da ku koçber li Tirkiyeyê bên xwedîkirin. Wezareta Derve ya Almanya pêşemê hevdê Adarê daxuyaniyekê de ragihand, wî welatî bi sedemên ewlekarî baylozxanaya xwe li bajarê Enqerê yê paytexta Tirkiyeyê girtiye. Gor daxuyaniya Wezareta Derve ya Almanya ji bilî baylozxanayê wî welatî biryara girtina konsulxanaya xwe û xwendingeheke Almanî bajarê Stenbolê yê Tirkiyeyê jî daye. Wezareta Derve ya Almanya destnîşan kir, ji ber hişyariyek ne piştrastkirî ya derbarê pêkhatina êrîşek dijî welatiyên Almanî li Tirkiyeyê biryara girtina baylozxanê û konsulxanê yên wî welatî li Tirkiyeyê hatiye dan. Wezîrê Derve yê Amerîkayê got, Rêxistina DAIŞ'ê li hemberî Xrîstiyan, Kurdên Êzidî û Misilmanan tawanên jenosîdî kiriye. Hefteya borî piştî Kongreya Amerîkayê dosyayê tawanên jenosîdî ya DAIŞ'ê li hemberî Êzidiyan û Xrîstiyanan pesend kir. Wezareta Karên Derve ya Amerîkayê jî derbarê wê yekê de daxuyaniyek da. Wezîrê Derve yê Amerîkayê John Kerry civîneke rojnamevaniyê de ragihand, Rêxistina DAIŞ'ê ji tawanên li hemberî kuştina Kurdên Êzidî, Xrîstiyan û Misilmanan berpirsyar e. John Kerry ameje kir ku Amerîkayê derbarê êrîşên DAIŞ'ê li Iraqê Sûriyeyê lêkolîn kiriye û DAIŞ'ê çalakiyên xwe sûcên jenosîdê kiriye. Her wiha Kerry diyar kir ku Amerîka ji bo hesabê van tawanên DAIŞ'ê tişta ji destê wan were dê bike. Li gor qanûnên Amerîkî danîna navê jenosîd li ser hin kiryaran jimareke encamên girîng li xwe tîne. Hefteya borî 19 Kurdên Êzidî yên ku ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibûn revandin hatin rizgarkirin. Berpirsê Ofîsa Rizgarkirina Kurdên Êzidî yên ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine revandin Husên Qayîdî got, 19 Kurdên Êzidî ji destê DAIŞ'ê hatin rizgarkirin. Husên Qayîdî da zanîn, DAIŞ'ê ev Kurdên Êzidî biribûn Sûriyeyê û got, Ev bi alîkariya ofîsa me hat rizgarkirin û derbasî Başûrê Kurdistanê bûne. Li gorî agahiyên vî rayederî, piraniya evên ku hatine rizgarkirin jin û zarok in ku hawîna 2014 devera Şingalê ji aliyê DAIŞ'ê ve hatibûn revandin. Çend roj berê jî 31 Kurdên Êzidî ji destê DAIŞ'ê hatibûn rizgarkirin. Li gorî amerên fermî 6255 Kurdên Êzidî ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine revandin ku heta niha 2417 kes ji wan hatine rizgarkirin. Deng û behsên cîhanê. Almanya paytext Berlînê hefteya borî di encama teqîna otomobîlekê de kesekî sivîl jiyana xwe ji dest da. Charlottenburgê ku dikeve rojavayê Berlîna paytexta Berlînê otomobîlek teqiya û di encamê de hat ragihandin ku kesekî jiyana xwe ji dest daye. Li gor Russia Today otomobîla bi marka Volkswagen Passat li Bismarckstraße teqiya. Daxuyaniyek ku ji aliyê polîsan ve hat dayîn wiha tê gotin, Lêkolînerên me di vê baweriyê de ne bombe bûye sedema teqîna otomobîlê. Polîsan her va çûn hatina navçeyê jî qedexe kir. Hefteya borî li paytextê Îranê bajarê Tehranê teqînek çêbû û li gor zanyariyên heya niha di encama teqînê de 39 kes birîndar bûne. Li gor agadariyan teqîn pasajeke sîqet di nav bazara Tehranê de ku dikanên zêrên giran lê ne qewimiye. Berdevkê Saziya Agirvemirandina Tehranê derbarê bûyarê de got, di encama bûyarê de heya niha 39 kes birîndar bûne. Gudarên ezîz ev bû veşana deng û behsên hefteyekê şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diasporoyê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din hefteya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê pencama nûçeyên hefteyekê em ê rastî hebin. Bernama nûçeyên ya radyoyê Riya Teze Bêla Storkê pêşkêşî we kir. Hetanî şemiya tê bimînin nava xêr û xweşiyê de.